Ehmed Hesen endamê Rêveberiya Kûpa Rojava ji bajarê Dortmundê li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Gelek spas mamosta. Êvar baş. Serçavê min êvar baş. Bi rastî hûn karekî mezin radibin. Însiyatîfa Vejîn jî piştgiriyeke baş ji bo vê Kûpa Rojava dike. Min got 26ê me ye, 26ê vê me ye. Amadekariyên we çawa ne Kek Ehmed? Ya amadekariyên me gihana asta herî dawî rastî. Em di astê herî dawî de ne her tişt hatiye hazirkirin ji bo alîkerên tîma, ji bo miletê me, ji bo kesê ku dixwaze hazir bibe. Ji xwe me tecrûbeyeke baş mezin sala dî girt. Îsal tişt hîn baştir in. Hîn tişt ji xelkê re hesantir in û cihê ku me girtî jî stadyoma ku me girtî stadyomeke dîrokî ye li Elmanê li Elmanya û bi taybet li Hanover yanî bêhtirî emrê bêtirî 100 salî ye. Wê têra her kesî bike têra 17,000 insan dike. Ber wilo her Kurdistaniyekî ku diasporayê dimîne li Elmanya li her deverê Ewropayê dimîne em ê wê rojê pê kêfxweş bibin. Ev çar tîm in. Berê jî sala 2025 an jî çar tîm bûn yan sê tîm bûn? Na, sala 2000 ya sala çûyî ya 2025 sê tîm bûn. Qamişlo, Kobanê û Efrîn bûn. Îsal jî Hesekê lê zêde bûye. Bûne çar tîmên ku wê li hember hev bilîzin heta bigihin dawî û kopê rakin. Ev profesyonel in lîstikvanên van tîman kek Ehmed yanî ez tecrûbeya wan aha aha Piraniya wan profesyonel em nabêjin bi giştî lê piraniya wan nake em bêjin serê 70% lîganek gelekî bilind û xurt dilîzin û hemû jî genc in emrê wan a biçûçik e. Îsal jî ev me tekez kir serê ji bo tîma me got heta ji we were tîmên tîmê we de bera lîstikvanê genc hebin ê temenê wan nake ne gelekî mezin û tîmê me jî bi rastî û rêveberiyê tîman jî ev tişt ber çavan derbas kirin. Rojekê berdewam dike ev şampiyon? Belê saet 10 dest pê dike heta saet 10 sibehê heta saet 7 êvariya lê rojekê berî wê jî me hinekî îsal me xistiye wek kupa cîhanî rojek berî wê jî presse konferens heye em jê dibêjin yanî em wek mutemer sehefî çê dikin tîm hemile dibînin 150 kes hazir e tîm in lîstikvan in kesên pispor in ê ku ji sportê baş fam dikin li wê dê hazir dibin her yek nerînê xwe didin em hinekî hest û moral didine hevdû berî ku kop dest pê bike. Hekem dadwer kî ne? Dadwer îsal me hinekî beşek ji wana yê mezin Elman û hinek Kurd jî di nav de hene. Yanî dadwerê me ji bo ku em mesela yanî nenî nenîzîkbûn ji her terefekî re me îsal xwest ku Elman dadgerê me bin ew maça birêve bibin ji bo wêna wê ew jî hazir bibin. Çûne yanî min xwest nexşerêya çûna wê stadyumê bizanibim. Meselen kesên dûrî Nordrhein-Westfalen yanî dûrî Hanoverê ne meselen ji bajarên dûr wê werin wê hatina wir çawa be ji bo ku xwe bigihînin stadyumê? Niha em di renga difikirin. Rengek heye kesên ku ew bi xwe dikarin werine wê derê me parkên gelekî mezin hazir kirine zêdeyî 400 seyarî li wê derê heye deverek 200 e deverek 200 ê dî ye ev cihê parkan e. Zêdetirî wê nakê rastiya em em vekirî bêjin imkaniyê me yî aborî ne wil qasî xurt in ku em ji xelkê re basa kirê bikin yan jî em tiştekî hazir bikin lê wek ramanekî di serê me de heye xelkê me û bi taybet ê ku diaspora dimînin xelkekî gelekî hez hev dike bi hev re alîkar her tim ji bo wê me digot em ê Wanakê em ê bêjin mesen kesê ku dixwaze ji mesen kesê ku ji Bochum derkeve ê cih pê re hebê herê Bahnhofa Bochum berî wê nakê kesin wir hebin wa bi xwe re bibin û kesên din jî erê kesên din jî wê bi trêna werin. Yanî rehet e yanî rehet e yek xwe bigihîne stadyumê. Rehet e gelekî rehet e me her tişt vê îsal bi rehetî hazir kiriye. Stadyum jî xwediyên stadyumê jî hezkirinên yanî hez Kurda gelekî dikin. Ji ber lo tu pirsgirêk li wir jî çênabin me re. Ji ber ku ez bawer im kekê Cûdî ji te re cara dî behsê kir hin pirsgirêkin derketin. Yani vê carê wê wê bi rengekî dî bê. Ev stadyum stadyumeke gelekî xweş e. Têra her kesî dike. Sponserên we kî ne kek Ehmed? Kî sponseriya vê kupê dike? Sponseriyê me miletê me ye. Ez her tim dibêjim. Em wekî însiyatîf heta nihakê belkî ev şeş salê me rastî ez vê bi dilekî germ û di riya te de sponserê herî mezin jî Rûdaw e ku her tim piştgirtiya me dikirê. Yanî ev tenê jî wek sponseriyekî tu yî kek Sabir e. Lê sponseriyê me yê aborî ê ku sponseriya me dike ew kesên wek Mucewhera Tahir e yanî Mucewhera Çêlo Zêr e, Berber Keleş e, Mucewherat ez dibêjim Navî Azad a ev ev kesê wilo piştgirtiya me dikirin û Zada ye ev kesê hanakê bi rastî piştgirtiya me dikirin û ew di milê aborî de li pey me disekinin. Li hemberî wê jî em hinekî marketing bo wanakê çêdikin. Yanî bi giştî sponserê me heme jî Kesên ku dikanê wa hene, kesên ku karê wan nake, kampaniyê wan nake li vê dê hene li Almanya. Gelekî spas mala te ava. Hevalê me berpirsê ofîsa me li Ewropa kek Sabir Berwarî jî her demê ji me daxwaz dike bi rastî yanî her demê ew jî li pişta we ye û kêfa wî jî gelekî ji karê we re tê û destê te û destê însiyatîfa Vejîn û wan kesên ku piştgiriya we dikin sax be. Gelekî spas Ehmed Gelekî Hesen. spas bo te jî. Û ji bo her kesî û ji bo kekê Sabir jî taybet û ji bo Rûdaw careke dî min silavê xwe yê germ dişiyênin. Taybet mamoste tu jî yanî tu jî kesekî dilgerm î gelekî spas ji bo te. Sax bî. Endamê Rêveberiya Kûpa Rojava Ehmed Hesen ji Dortmund.